Yek ji pirsgirêkên herî sereke ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê û hemû Kurdê din li Ewropa bi taybetî li Almanya çi ye? Întegrasyon e. Întegrasyon çi ye? Yanî li cihekî dimînî tevlî wê civakê bibî. Malbat zêde tevlî nava civaka Ewropî nabin. Zarokên xwe jî naxin nava civakê. Ditirsin zarokên wan bihelin û ji çand û kultura xwe bi dûr kevin. Aras Marîka welatiyekî Qamişlo ye. Ev 22 sal in li bajarê Kassel yê Almanya dimîne. Sala 2016 jî saziyek ji bo alîkariya koçberan ava kiriye. Navê wê jî kiriye Întegrasyon. Pênc navendên wê li Almanya hebûn. Di warê întegrasyon û alîkariyên civakî de ji bo koçberan kar dike. Pir ji koçberan re bûye alîkar. Rêkxistinên ku wî ava kirine jî niha li ser perwerdekirin û çavdêriya ciwan û zarokan kar dikin. Aras Marîka, karsaz û serokê Rêkxistina Îndîmac ya Perwerdeya Civakî ya Întegrasyonê li stûdyo mîvanê min e Aras Xîratî. Spas. Kêfa me hat bi rastî min tu dîtî bi taybetî te sponseriya Festîvala Kobanê ya Fîlîman kir, destê te sax be. Hemû Kurdên me yên ku li diaspora dimînin kêfxweş bûn ji ber ku kêm kes karsazên me îmkanên wan hebin dibin alîkar. Çima te alîkariya wê çalakiyê kir? Rastî destpêkê de gelek spas ji bo xwendina te û ez spasiya te dikim û ya Rûdawê jî dikim. Min çima kir min dît karê festîvalê Tiştekî xweş e û ev cara yekemîn e ku Kurdeyê Rojava yanî Kurdeyê me yê Rojava dixwazin tiştekî mezin dest pê bikin û alîkarî lazim bû. Min jî min got ez ê alîkarî bikim. Tu baş kir. Û min dixwest bi vî awayî ez kultura sponsoriyê belav bikim nav Kurdê me yê Rojava de be ku ev kultura hanê ki hê li cem me dest pê nekiriye yan jî hê kêm e. Kek Aras meselen gelek kesên ku sponseriya tiştekî dikin bi taybetî karsaz bin dibêjin ka wê çi bi dest min keve. Tu li wê fikirî? Na. Yan jî ez ê çi qezencê jê bibînim? Bi rastî na. Ew tişta ku ez pê fikirîm ez çawa ez dikarim alîkariya wa bikim, ez çawa ez dikarim Yan jî em bi hev re karibin salê werê hê jî xweştir bikin, hê jî profesyonalîtêt hebe, hê jî em karibin bin yanî bingeheke festîvalê çêbikin. Wê çi ji min re vegerê ew bû spasiya milet. Baş e. Baş em werin ser meseleya ku tu kar dikî, 22 sal in li Almanya dimînî, di warê întegrasyonê de, endîmacê de kar dikî, di warê civakî û sosyal û gelek waran de kar dikî. Bêhtir terkîza te, konsantrasyona te li ser çi ye li Almanya ya karê te? Bi rastî karê me yî yanî karê min î esasî ez ê bêjim ew e ku ez karibim ne bes entegrasyona kesê penaberî hatiye Almanya ew karê me Gelek beşê wê hene, yek ji wan yekê jî beşê dîgîtal e û IT'ê jî. Em ser wê gelekî terkîz dikin. Yanî dema korona de jî navê me bi deng ket ji ber ku me zû bi zû weke ereba gotî hilûl dîtin. Û karê me yê meztirîn ew e entegrasyon e weke te gotî. Em alîkariya milet bikin, alîkariya ne bes Kesên ne ji Rojhilata Navîn yanî 86% kesê ku em alîkariya wan dikin miletê em dibêjin de welatên Ewropa di du a. Kesên ji Bulgaristanê, ji Romanistanê, Polonya belê. Aha, hûn bêhtir çi alîkariya wan dikin? Di çi warî de hûn dibin alîkar? Em di gelek aliyan de. Ji xeynî dîjîtal yanî ji xeynî wan Di aliyê di aliyê sosyal de yanî em alîkariya malbata dikin em wexta ku problemê malbatê di hundirê de hebin em alîkariya wan dikin ji bo mesela şixulekî bibînin yan jî kesê ku xwedî şehade bin hatine Elmanya em alîkariya wan dikin ji bo wa şehaden îtîrafê pê bikin li Elmanya. Em gelek karê me yanî serê sedî em ê bêjin 95 karê me Bi dewletê re ye, bi wezaretê re ye. Tiştekî din me behsa koçberan kir, behsa întegrasyonê kir. Kurdên me yên Rojava ku li Almanya dimînin. Problemên wan yên sereke çi ne û divê ew problem çawa bên çareserkirin? Bawer im problemê Kurdê me ez ê bêjim ê behsa Kurdê Rojava bikin weka her miletekî dî problema herî mezin ziman e. Ziman e. Ya di dowa ez gelek cana dibêjim dibê Ew kultura me yanî dixwazin bi awakî ew kultura kurdî ji dest wan neçê vêca gelekî yanî gelekî jiyana xwe bi sînor dikin û jiyan li Ewropa li wa dibe zehmet. Ditirsin dibêjin zarokê me ji dest me diçin. Bi rastî jî ev tişta heye meselen yanî mesela tu bi xwe tu ketî nava civakê te saziyên gelekî mezin ava kirin te îmkanên baş bi dest xwe ve anîn. Tu ji kultura xwe bi dûr ketî? Na. Dûr neketî. Na. Yek karê du kultura pêk bînê yanî ez daim ez her her dem dibêjim yanî gelek hevalên min ê elman jî dipirsin dibê gelo tu kurdî yan tu elmanî? Ez dibê elmalê ez kurd im û li ji derve ez elman im. Yanî tu karê her du kultura pêk bînê û ya ya herî baştirîn got her du kultura pêk yanî bi hev re ya baş ji vir bibe û ya baş ji vir bibe û tu tu wê jiyanê pêk bînê. Meseleyê zarokan ser ser malbatê dimênê. Bêhtir konservatîf in malbatên me yanî bêhtir muhafazakar in li Almanya? Belê. Tirs tune tu dibêjî. Yanî malbat bira zarokê xwe bihêle tevlî civaka almanî bibe, bibe kurd e lê bibe alman jî ji ber ku ew zarok li wê derê ye. Yanî hêviyê min, hêviyê min ji malbatê kurd taybet ku Ew kultura me ewa ku em xwe tênin li Elmanya hinekî jê yanî jê veqetin. Yanî tiştên tiştên baş di kultura me de hene û tiştê ne baş jî hene. Erê tiştê ne baş em dikarin li pişt xwe bihêlin, tiştê baş em dikarin di malê de bidine zarokê xwe. Bi hêvî me ku ev zarokên kurdî nû hatine Ewropa em Yanî salên werên wa li deverine gelekî mezin bibînin, dewlemend bibînin, alîkar bin ji bo miletê xwe û alîkar jî bin ji bo miletê ku derî ji war jî vekirin. Kek Aras li Hewlêrê dikarim bizanibim serdaneke normal te hatiye Hewlêrê yan jî bi kar? Bi rastî ev cara pêncemîn ez tême Hewlêrê. Ez dixwazim yan jî min dest pê kir ez kompanyayekê li vê dê vekim. Kompanyayekê bi aliyê di aliyê dîjîtal û IT de. Ez bi hêvî me ku rojek were em em dest pê bikin em e-government ji Herêma Kurdistanê re çêbikin. Yanî ev hêviya min e û ev daxwaza min e li Hewlêrê. Li Almanyayê yên ku li cem te kar dikin Alman in yan biyanî ne? Biyanî ne û Elman in. Em kesê ku cem min kar dikin. Gelek in? Em zêdeyî 80 kes in. 80 kes cem te kar dikin. Wellahî bravo. Em 36 zimana diaxivin. 36 zimana li saziyên te diaxivin û nêzîkî 80 kes kar dikin. Zêdeyî 80 kesî ne. Zêdetirî 80 kesî. Te her hebî zor zor spas. Spas. Û kê yanî çi xweş e ku yekî weke te rabe hinek çalakiyên hunerî jî fînanse bike yan jî sponseriya wan bike. A siyan festîvala Kobanê çêbû a çaran jî tê herhalde dît tu nabêjî na ez nabim Ez nabêjim na ez bi hêvî me ku hinekê dî jî alîkarî bikin yanî ne bes navê min jî li ser Plakat plakatê bê ez hêvî me kesên din hebin ku werin bê wela em ê jî sponsoriyê bikin yanî wexta ku em lev bikin. Çima na? Çima na? Zor zor spas te her hebî gelekî spas. Aras Marîka karsaz û serokê rêkxistina Îndîmac ya Perwerdeya Civakî, Întegrasyon û Dîjîtal Medya ku li Almanya ev 20 sal in 22 sal in dimîne li stûdyo mîvanê min bûye.